Ez Kurd im. Tevî ku temenê min li ser axa welatê xwe di nav hezar naz û nîmetan de derbas bibe, an jî rojê em li xerîbiyê di êş, keder û belengaziyê de biqedin, heta ku tenê Kurdek li ser vê axê sax be, ez namirim. Ez Kurd im, ger dilê min raweste, ger xwîna min birije, ger dengê min bêdeng bibe, ger laşê min bibe ax û ger temenê min bi dawî bibe. Ez Kurd im, ruhê min di ruhê gelê Kurd de dijî. Navê min di bîra gelê xwe de maye heta ku Kurd bijî ez jî dijîm. Ez Kurd im. Tevî ku navê min di rûpelên dîrokê de winda bibe, an jî leşkerên tarîtiyê rê li ber ronahiya min bigirin, heta ku azadî li ser zincîrên van çiyayan biaxive, ez namirim, ez Kurd im.